billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamle kudere ji pêxember wefata Dayika Muslumanan Xedîca di eynî salê de wefat kirin û gihaştin Rabbê xwe. Gihaştin Rabbê xwe. Wandê ya xwe Ama diçe cemê ko telefon Nasıl nasıl da telefon et. Tamam. Wefata Ebu Talib Xedîca. Apê Pêxember Ebu Talib û pîreka Pêxember dayika Muslumanan Xedîca di eynî salê de wefat kirin û gihaştin Rabbê xwe. Yanî Ebu Talib amê Pêxember welew îman neanîbû jî lê ji Pêxember re piştek bû. Yanî piştek bû. Alîkariya wî dikir, wî diparast ji muşrikan. Digel ku tu şika Ebu Talib di pêxembertiya Muhammed, silafa Xuda lê bê, û di heqîqiya Îslamê de tune bû, lê car din jî di bin tesîra mezinê Qureyşiyan ên muşrik de ma. Yanî Ebu Talib di bin tesîra wa de ma. Medesî de. Îqrara bi heqiyê nekir. Lê digel parastina pêxember dikir û men'a Yani Müslüman nebû siyafet. Müslüman nebû yani li ber mirinê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam û şirka jî wê Pêxember dîsa li ber mirinê jî li ser dawa ku kelima şehadetê bêje tê xilas dixwest bêjî Mêzan got bê wela an wela çû. Wî bestî lê kir. Yanî naxwe ji vê de çi hate fêmê? Tiştekî tu çiqa tu zanibê jî heta tu bi xwe nedê qebûlkirin, tu qelme tu nebêjî zanibûn tenê min xilas nake. Zanibû ku birazî wî Muhammed heq e pêxember e, şek û şibha wî di heqiyeta Îslamê de nebû jî lê xurûrê nedihişt. Ava dîsa ser kufrê çûn. Xetîca çawa mebhûran dî pêşiya her kesî bawerî bi pêxember û îslamê anîbû û ji pêxember re destekdar û teşwîqkar bû. Yanî Xetîce teşwîqa pêxember dikir li ser dawa wî. Pêxember bi mirina wan pir xemgîn bû. Heta navê wê salê danî sala xemê, Amul Huzn. Amul Huzn. Am mana sal, huzn yanî xem. Sala kul û derda. Piştî mirina wan, muşrikan zêdetir eziyet li pêxember kirin û pirtir ew êşandin. Yanî pêxember li ser vêya zaf mehzûn bû, misliman jî mehzûn bûn. Gotiya Xetîce wefat kir, Pîreka wî ewil Xetîce wefat nekiribû, pêxemberê me niha bû wê pêxember pê re bizewicê. Sewda Xuda jê razî bê, bi mêrê xwe Sekranê kurê Emr re misliman bûbû û tev de hicretî Hebeşîstanê kiribû. Dema zîvirî Mekkê mêrê wê wefat kir. Malbata wê tev muşrik bûn. Malbata Sewdayê muşrik bûn. Mêrê wê jî çû mir. Ha ji lewra Bê kes ma, lê piştî wefata Xetîce Xwedê jê razî bê, pêxember pê re zewicî. Yanî pîrek ecnebî bû. Pîrekê bo pêxember pê re zewicî 11 pîrek, 12 pîrekê pêxember hebûn, hemû jî jinebî bûn ji xeynî Ayşe tenê ew keç bû, evî dî hemû jinbî bûn. Mêrê wa mir Eva bûya dua ku jinebî bû sîda. Eva bûne du ku her du jî Evî dî jî hemû jinebî bûn. Di eynî salê de Pêxember qîza Ebû Bekir Aîşe xwest û dûvre yanî xwest lê niha neanî. Dûvre piştî hicretê li Medînê mehr kir. Aîşe di nav pîrekên pêxember de a bi tenê keça. Ên dîtir tev de jinebî bûn. Ne weke ku êdî hinek kafir dibêjin divê emrê Aîşeyê piçûçik bû hê heft salî neh salî bû şiklî na. Qîza xwe me yanî êdî got were heddê me ana li vî welatê me keç di çend salî de têne heddê ku êdî bizewicin bîra mêra dibin 14 15 salî de keçik bîra mêra dibe. Yanî tê hed yanî istisna ne tê de lê axlebê keçika 14 15 salî êdî digihine heddê mêra kamil dibin. Ji zewacê re miseîd in. 14, 15, 16 divê ku bizewicê. Yanî zewaca keçika 14, 15 salî evan însana hinek qismê ku ji Îslamê aciz in, zaf xerîb dibînin, lê eynî keçika 14, 15 salî rojê di mektebê de di lîsayê de deh sevgiliyê wê hene. Av sevgiliya, sevgiliya ji xwe re digirê. Normal e. Flort. Flort, heramî, weke jin û mêran bi hev re muamele dike. Dibê sevgiliyê min e. Tu li telefona wê dibêzênê, tu li defterê wê mektebê dibêzênê, li kilam û şerqiyê wê dibêzê, şerqiyê wê ku ez bere kirine hemû şîîrê wê hemû li ser îşqê ne. Ji wê re dibê modern. A, ez ji te re bêjim dîzî fîlmiyê ku sêr dike hemû yê îşqê ne. Telefona wê de hemû muzîkê îşqê ne. Li ser li ser defterê wê mektebê, li ser destê xwe wa qelb û filan navê xwe û navê sevgiliyê xwe dinivîsênê. Ya bîra her tiştî dibe. Em mesajên wilo ji sevgiliyê xwe re ji hêç keçika 14 15 salî, kurkê 14 15 salî mesajên wilo jê re dişênin ku jin û mêrê 45 salî bîra tiştê wilo nabin. Ê ji wilo re nab çûka. Sevgiliyî tî bê nab çûka. Lê ku bi helaliya Xwedê bê herê bê wela biçûk e bê bûka biçûk. Êdî ser filîm wa jî çêdikin. Are resê da. Küçük gelin. Küçük gelin. Yanî eynî van însanê ku vê eleştirî dikin û lome lê dikin û rexne dikin. Nerî İstanbul Eynî va keçika hûn pîs yê dîliyê we û filîma kayê dîzî filîmê hemû keçikê lîsayê ne hemû ne sevgilî ne. Pîs yê dîliyê. Belê navê we we zaten sêda. Keçikê ortaokulê lê ku çine mekteba ortaokulê çine lîsayê hemû sevgilî ne. Arqas ra da kî der. Wana ne hêjayê ku hûn navê wa bêjin lê ji bo pîsîtiya wan vê navê wa bêjin. Xwe Teala jî navê Firewn wî di Quranê de gotiya kafireka lê navê wî gotiya. Êdî em jî ji ber wê pîsîtiya wan em ê bêjin. Pêxember û gelê Taîfê. Taîf Zozan weke Zozan îna lê ber hêviya Mislimanbûnê ji wan mezin û pêşîvanê wan re rûnişt û ew dawetî Îslam û îmanê kirin. Ji wan xwest ku Misliman bibin û wî biparêzin da karibê teblîxa dînê Xuda bike û bîr û baweriya Îslamê bi mirovan bide fêmkirin. Yanî çû ba miletê Taîfê ku min bihewênin, alîkariya min bikin da qena ez dînê Îslamê ji xelkê re ez teblîx bikim. Yanî ku bila behra wê ji tê de hebe. Lê belê teva bersiva wî bi nebaşî dan û zarokê xwe berdanê da bi kevir û dara ew bi xulamê wî Zeyd re ji Taîfê dûr xistin û lingê wî yê mubarek xwîn kirin. Zaroka. Ne dina neyî wî sêda. Na nigî ew ginanî wî di herba di herbekê de. Ne ya Bedrê bi. Na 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 ne di herba Bedrê de. Di herba Uhudê. Uhud. Lingê wî xwîn jî hatiye nase. Dema zarok û xortê Taîfê şûn de vegeriyan, Pêxember binê siha darekê de rûnişt, an kir û bêhna xwe vekir û dû vanî û ev duaya meşhûr kir. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ev dua ji xwe re kir, Ya Rab! Ez gazinda zeîfî û bêhêziya xwe ji te re dikim. Yanî ez jî zeîf im, ez jî bêqewet im. Lê belê ez gazina xwe li kesî nakim, ez ji te re dikim ya Rabbî ez însanekî zeîf im, bêqewet im. Ya mihrîbantirê mihrîbanan, yanî ya ew ê ku rehma wî ji her kesî bêhtir a, rehmtirê ji rehmkar a. Tu Rabbê mustez'efan î. Tu Rabbê û zeîfa yî. Bê nîş kî ra? Ya Rabbî tu min bi hêviya kê ve dihêlî? Ji biyaniyê bo rûyê xwe li min tirş û tehl dikin re, yanî wayê xerîb yanî miletê Taîfê. Wayê xerîb wî miletê xerîbê ku rûyê xwe li buwara min tirş û tehl dikin an ji neyarê ku ez di nava pê wan de me wan neyarê ku ez di nava pê wan de me behsa qebîla xwe û aqrebayê xwe muşrikê Mekkeyê dike. Yan ya Rabbî tu min bi hêviya kê ve dihêlî? Ger tu ji min razî bî ji min re ev hal ne derd e. Lê belê sihet ya ya nebî ya Rabbî ez dixwazim ku ez li ser xwe bim tiştek newê serê min ji bo ku ev dawa îslamê bi ser kevê. Ez xwe dispêrme nûra te ya ku tarîtiyê ronahî kirî û karê dinya û axiretê rast kirî. Niznim wê nûra te ya Nûra Xwedê yanî Îslam tarîtiyê rehnî dike û karê dinya û axiretê rast dike. Got dijmin, got min, got tu min ji xezeb û enra xwe dûr bixî, min ji xezeba xwe û xeyda xwe dûr bixe. Daxwaza min razîbûna te ji min a, qewet û karîn ancak bi te ya. Qewet jî bi te ya û karîna li ser îşa jî bi te ya. Got ne bi te be nikare. Di wê hînê re melaîketê çiya li cem hazir bû û got, Melaîketê ku wezîfedarê li ser çiyayê Xwedê çiya kirine bin emrê wî de, hate cem pêxember. Navê wî. Ne Îsrafîl e, sêde wî got kurdkî Sûrî. Vê meselê xelet zanîbûya. Bi vî qasê min got qey tinaneyî şehîd dikeve û Cebraîl tê cemê sêde. Na, tinaneyê wî li Uhudê. Ger tu bixwazî ev melaîket jê re bêje, Em ê van her du çiyan ser Taîfiyan de biherifînin ve her du çiyan em ê bi ser miletê Taîfê de biherifînin. Lê Pêxember got, Nexêr, hêvî heya ku ji nesla wan hinên perestiya Xuda bikin û jê re tu şerîk û hevalek çênekin derkeve ku belkî wana perestiya Xuda bikin. Û got, Ya Rabbî, tu gelê min hîdayet bika, ew nizanin. Ji muşrikê Qureyşiyan Utbe û Şeybe, ev Utbe û Şeybe ji muşrikê Qureyşiyan bûn. Di nav rezê xwe de temaşa pêxember dikirin û dilê wan pê şewitî, rabûn werşiyek yanî guşiyek tirî bi xulamê xwe yê fileh Ebdas re şikandin. Xulamekî wiha û yekî fileh bû. Guha vî warşiyê tir hibe ji wan. Pêxember warşî ji destê Eddas girt û ev û ew dawetî Îslamê kir. Eddas bawerî pê anî û misliman bû. Li dêna xwe bide îşê Xwedê çiqas xerîb e. Bi saya wî weşî sêda? Bi saya wî weşî misliman bû. Erê malûma ew xulam wextê ku hate cem wa wî dî pêxember jî warşî ji dest girt û Bismillahirrahmanirrahim. Hiç Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wan xweşiya pêxember xweşiya. Nemezin hikmeta Xwedê çiqas xerîb e. Pêxember bi çi hêviyê çi Taîfê wî wazê çi bû miletê Taîfê îmanê bêne. Çi bi ser de hat? Barana kevira bi ser de hat. Zaroka ber dayê de bi kevira. Yê ku ne ji bo wî çû hêvî nedikir, li wê kolekî ew îman anî. Ha can em hûn yê ta tişna dikê welew neçê sêrî jî ne vala çû feyde tê din na. Vala naçe. Îllah di dereke dî de wê xwe tala wî tovî şîn kir. Ji bo na got yanî hesiya bi eziyetê bidinê de. Yanî pê hesab min got pêxember çiwa Taîfê. Êdî pêxember çi kir xwe sparte Mut'emê kurê Edî û di bin hîmayeta wî de dakete Mekkê. Erê got bin bextê wî de tê. Di rê de di hengama ku li ciyekî nimêj dikir de wate ku wî di rê de cihekî nimêj kir birek cin nêzî wî bûn û li Quranê hesandin. Pêxember di ser mêjê de Quranê dixwînî ev cin jî dora wî kom bûne ji xwe re li Qurana wî dihesênin. Wa cina bawerî pê anî û vegeriyan li nav gelê xwe, ew jî dawetî Îslamê kirin. Va cina Qur'ana pêxember guhdarî kirin, îman anî û vegerene nav qewmê xwe got me Qur'aneke hal û hal û me bihîstiye Qur'aneke ecêb a, hûn jî îmanê bênin û dawa Îslamê bikin. Bide pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo însan çi bû? Peyre cina îman pê anî. Pêxemberê îman pêxemberê cina Wan hene kafir hene ê mutî hene ê ne mutî hene. Quran yanî vê mesela cina bi farî el beyan dike. Suretê cin îleyna neferu minel cinnî hay yê suretê di cizwa tebarekê de suretê el cin hene el cin heye dûr de berfirehî bêjê. Êdî Misliman bûne xwedayên Hebeşistanê. Bes heye? Bes heye. Bes. Mekamê vê jî bûn Îsra û Mîrac. Muslimanbûna xuleyê Hebeşîstanê. Têde hê te dest pê nekirî. Xwazî cewabê bide. Belê, biçim. Deqî pirsa. Gotiye genç Yasin Demir. Genç kızların 14-15 yaş sevgili etmeleri ve uygunsuz kabul evlenmelerini hiç uygun görmüyorum. Doğru değil. Kim ne derse desin söylediğin yaşlardaki kız çocukları daha ortaokul öğrencisi oluyor. Çocuk evliliklerin onu, önünü. önünü açmak için fetvadan başka bir şey değildir. Belê. Dibê ez keçika vî birayê me gotiye keçika 14 15 salî sevgiliya ji xwe re bigire ez wê ya ne tiştekî 14 15 salî bizewicê jî ez wê jî qebûl nakim. Ana gorî gotiye ne ez wê jî ne uygun Ana uygunbûn uygunbûna tiştekî wê ne ne hinek însan yê ku însan çik jî çêkirî û ew kurûk jî çêkirî demê Allah Celle Celaluhu ew Xuda piştî ku wî Xuda uygun dît uygun dîtibê Îdî xeberdan dikeve. Nakeve. Nabê bira peşkî çar pasan Aleykümselam. Dur dema. Heyra me xwazim ki lê her zanist kiliya bigire. Nabê ne bila bizewicê. Nabê ne tu pîreka 40 salî jî dixwazê bila nezewicê. Zilamê 40 salî jî dixwazê bila nezewicê. Lê bi şertê ku têkiliya heramiyê nebe. Wadê ku bixwazê bizewicê bila bizewicê. Î keçika kurik û keçikê ku balix bûbin, kamil bûbin, xwe ji zewacê re, xwe ji zewacê re museîd bibînin, xwe hazir bibînin zewacê re, ku bê heyra ez dixwazim kurê min ê 14 salî be dixwazim bizewicim. Ser çawa? Keça min e 14 salî be heyra dixwazim mêrekî bikim, yek tê wê dixwazê. Ez bêna wana keça min e biçûk a. Ê keça min jî bi dilê wê ya 14 15 salî ya, balix bûya, ketiya heyza de, ketiya bên mêjiya de. Bi kêrî mêra tê. Ez bêna wana keça min e biçûk e hê ez nadim. Ê tê dixwaze û bi dilê keça min e jî ê wê çi bike ez nadim ez ê bê biçûk a. Ya tu ji xwe re bêya biçûk e ka ji wê pirse bêya biçûk a na. Ew li ba xwe xwe biçûk hesê nake. Bê çilo îştîha keçika 18 salî 20 salî îştîha wê zewacê re heye. Meyla wê li ser mêra heye, meyla wê li ser zilama heye. Got keçika 14 salî jî meyla wê timaya wê timaya wê li ser mêra hebe bila bizewicê. Yanî ev tiştê henê bi kêr tê bi kêr nayê. Kes nikanê qerarê bidê. Kî wê qerara vî tiştî bidê? Helal heramî wê Xwedê Teala Rebbê alemê wê izin bidê. Gava Rebbê alemê tiştek helal kiribê heqê me nîne ku em bêjin wela ev serê min nakeve ev li gorî min ne tiştekî baş e. Erê Xwedê Teala dibêje çi? Wa ma kane li mu'minin we la mu'minetin, nîne ji zilamekî bawermend re û nîne ji pîreka bawermend re, we resûluhu emren, wextê ku Xwedê û Resûlê wî qerara tiştekî dan, got ev tiştê anî helal yan heram, ew nikarin en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim. Êdî heqê me û got ez bê halo ye yan halo ye ez ê halo neqênim. Heqê min û şteqaliyekî nîne. Heqê wî zilam û wê pîreka misliman heqê we û şteqalî nîne. Got weke xwe yê malê got tiştek da îdiya mêhvana çi ya? Mêhvan û zêdekarî. Xwediyê malê dixwazin mesela bê em ê mala xwe em ê vî rengê boyaxê bikin. Ez ê pencereyê vê pencereyê bigirim pencerekê li vî alî vekim. Deriyê odê li vir e ez ê wî derî bigirim derîkî dera dinê de vekim. Xwediyê malê plan û proja xaniyê xwe biguherênê. Heqê der û cîrana çi ye? Cîran bê qîma min nayê, mêhvanê wî bê wela hal û nexweş e ne li gorî zewqa min e. Yan xwediyê malê wê li gorî zewq û keyfa xwe çi? An wê li gorî zewq û keyfa mêhvana wê plan û projê dê xaniyê xwe. Dîn dînê Xwedê ye. Ku di dînê Îslamê de qerara tiştekî hate dayîn, êdî heqê mislimanan nîne ku bê wela ez vê qebûl dikim yan ez vê qebûl nakim. Mecbûr e qebûl bike. Belê, mumkin hatî ev e. Kerem ke. Mislimanbûna Filehên Hebeşîstanê di wexta vê tengasiya ku pêxember dikişand de ji Hebeşîstanê heyetek nêzî sih zilamî hatin Mekkê da ku rastiya dawa Îslamê ji devê hilgirtvanê wê Muhammed silafa Xuda lê bê seh bikin. Berê navê Îslamê bihîstibûn, lê Misliman jî çûbûne Hebeşîstanê. Ji wan Mislimanan jî dengê Îslamê bihîstibûn, lê ku em ê werin ji ê ku vê dawê dihilgirê pêxember bi xwe em ê bibihîzin. Ê ku vê dawê dixwaze. Û xeberdar bibin. Zilamên wê bi Muhammed Mustafa Xuda lê civiyan. Pirs jê kirin bi prensîbên Mesîh Îsa re muqayese kirin. Di netîceyê bawerî kirinê dewama dînê Îsa û Mûsa û Îbrahîm aleyhisselam silafa Xwedê li wan bê Misliman bûn. Êdî Îsra û Mîrac. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemin. Seydayê Feyzullah Yalçın jî seyda silav şiyandira. Aleykum selam em seyda re hurmet dikin Xwedê jê razî bê. Seydayê mala kanî ew kitaba me Kulîke tewhîdê kirim seyda. Belê ev kitaba ha a seydayê mala Feyzullah Vê kitêba wî te Xwedê jê razî be, Xwedê xêra wî qebûl bike. Em silav û hurmetê xwe jê re pêşkêş dikin û em dewama xizmetê wî yê bi vî hawayî em jê hêvî dikin. Wala di vê de jî du cara do ketinê lê nizam hûn nedîtine kîna. Yarim hewa nabîne. Nexwe min çawa kesê bikîna? Kayda milku de bisekine. De mirna. Kaydi milku em çawa de bisekine. Wala de jûna kefîna. Ez da profesor Paşê zêde dizane berfirahî ji wî Yasîn Demir re dixwaze li binê vîdeoyê jî.